Batîfa ji nahiyê bû qezayê. Piştî qezabûnê, bazar û dikan pitir ji 90 sedê hatine daxistin. Rêja bêkariyê bo bilindtirîn ast bilind bûye. Roj bo roj gencên deverê, Batîfa bi cih dihêlin û berê xwe din Zaxo yan ji derveyî welatî. Xwedê eve bî qeza ne wela baştir nebî ya xirabtir lê hatîş. Xerîb gencekî qeza Batîfa ye. Ji bo destxistina delîveka karî, rojane nêzîk 35 kîlometran rêkê dibirit û berê xwe dide Zaxo. Lê li Zaxo jî kar dest nakevit. Ez gencekî Batîfa li me ve roja heştê ez têm vêrê şol li Batîfê îcar nîne. Eve roja heştê ez têm vêrê bi xwe saet kêm şolê xwe bi Zaxo jî şol li dest min nakevit. Herî me divê tu wek mesela şol li Batîfê bên kirin da em jî bîn xwedan kar û bişên eyalê xwe xwedan kîn. Ez kirêdar im. Oz hevjînim de min du zarokê hene. Yanî gencên me yê Batîfê heta vê gavê 80 sedê bê kar in. Hemî jî qesta Ewropa dikin hemî jî bê karî. Mesela heke kar heba manê kesê nedivê dayik û bavê xwe cegera xwe bihêlit û biçit. Ya ya mesela bêkariyê û genca li vê deverê de ew e bo hindê zivritin ku bi rastî jî çû kertê taybet yan jî çû kompan yan jî çû sîkeka pirêkopêk bazarekê pirêkopêk yan jî her tiştekî hebit ev hemî bîne egerê hindê ku bêkarî li Batêvê peyda bit. Ji ber nebûna bazarî û delîvên karî, rojane gencên Batîfa erd û axa xwe bi cih dihêlin. Li gorey axiftina qaymeqamê qeza Batîfa, kar hatiye kirin û plan heye delîvên karî zêdetir peyda bikin. Eva bêkariyê wekî wekû nisbeka am li Kurdistanê û Iraqê hemiyê jî nisba bêkariyê her zêde ye. Li devera me jî nîka hêdî hêdî me planeka heye ku bo xelkê delîvêtkarî peyda bikin û hinde delîve jî hatine peydakirinê hindek jî ketine ser hindek kara. Belê wekî dibêjin dîf heza xelkê hêj dimahîk nehate bes me wekî hikûmet teqsîrî nekiriye û xelkek jî me daye bi şolî hem gel Çi kompanî be, çi gel kertê taybet, çi gel kertê hikûmetê be, karê hatî kirinê jî. Qeza Batîfa dikeve sinûrê Îdara Serbixwe ya Zaxo. Nêzîk 35 kîlometran ji senterê bajarê Zaxo dûr e. Di niha de nêzîk 25,000 kes akinciyên vê qezayê ne. Li gorey axaftina xelkê deverê, kar û bazar li salên borî û serdemê nahiyê ji niha gelek baştir bû. Ehmed Seîd, Kurdsat News, Qeza Batîfa.